Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udwane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja şeva we bi xêr be. Rabbê alemê rojî, taat û îbadetê we qebûl bike înşallah. Xwendinê we kirî, zikrê we kişandî Rabbê alemê li dergahê xwe qebûl bike înşallah. Roja qiyametê li pêşiya we bibe nûr înşallah. Rabbê alemê serdemî van taet û îbadetê we, we ji ezabê qebrê, we ji tengasiya mehşerê, We ji ezabê cehennemê muhafaza bike. Me we teva bixe bin şefaeta Pêxemberê xwe eleyhîsselatu wesselam. Me daxilî cenneta xwe bike û dîtina cemalê xwe nesîbê me û we temaşevanên hêja bike înşallah. Gelê temaşevanên hêja Rabbê alemê ji însanê ewil û pêxemberê ewil ji Adem eleyhîsselam heta pêxemberê me eleyhîsselatu wesselam Ji her ummeta re pêxember şandiye. Estaizu billah. Ve leqed ba'athna fî kulli ummetin rasûla. Bi tehqîq me ji temamê ummeta re me pêxember şandiye. Her pêxemberê hatî ji nava wî qewmî û bi zimanê wî qewmî Rabbê Alemê ji wan hekê re şandiye. Rabbê Alemê Mûsa aleyhîsselam ji nava Benû Îsraîla ji wan re şandiye. Û Mûsa aleyhîsselam bi zimanê we yanî bi zimanê Îbranî xeber dida. Îsa aleyhîsselam hakeza. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam, pêxemberê dawî, ew jî ji nava Ereba Rabbê alemê wî neqand. Yanî ev pêxember aleyhîsselam ji nava wan bû, yek ji wan bû. Em bizanin di sûretê Tekwîr de Rabbê alemê dema behsa pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dike, Dibêje Estaizu billah, Wema sahibukum bimecnûn. Dibê sahibê we yanî hevalê we Muhammed aleyhisselam. Nabêje pêxemberê min. Dibê hevalê we. Yanî ev pêxemberê min şandiye ne însanekî ku hûn wî nas nakin. Ev hevalê we yê Muhammed ku bi zaroktî bi we re mezin bûye, ji eşîra we, ji aqrebayê we ye. Yani ev însankî ku haşa ne ne gaîb e, ne em bêjin wisa nenas e. Û Rabbê Aleme ev pêxember dîsa bi zimanê wan şandiye, Estaizu billah, Inna enzelnahu Qur'anan Arabiyyen leallekum te'qilun. Dibêje bi tehqîq me ew Qur'an me bi erebî me nazil kiriye ji bo xatirê ku em bêjin hûn eqil bikin. Êdî ji bo vê yekê Rabbê Aleme ev Qur'an bi zimanê erebî ji wan re şandiye. Lê belê ev nayê wê fêmê ku Em bêjin yanî di Quranê de her çiştî evanekê fêm kiriye. Belê bi zimanê wan bû fêm dikirin lê belê çiştê ku fêm nedikirin jî hebûn van însanê wî zemanî. Îdî malûm e piştî ku îslamiyetî fere bû, malûm e li bajar û welata em bêjin bela bû û însan ne ku ne ereb ketine em bêjin dînê îslamê, Êdî malûm e ji bo wanekê zehmettir bû fêmkirina Quranê. Êdî ji bo ku Quran xweş were fêmkirin, ilmek heye, em bêjine ilmê tefsîrê. Malûm e tedî di Rabbê Alemê di Quranê de dibêje ew werrasixûne fîl ilm. Yani evanê ku di ilm de wisa kûr zanin, zanan e, Rabbê Alemê zanebûn dana wanekê, li ser Quranê em bêjin mutexessis, ji Quranê bi qederê ilmê xwe, Bi qederê ilmê xwe û bi qederê zanîna we yê zimanê erebî mane dirxistine, yanî em bêjin murada Xwedê di vir de çi ye, yanî Rebbê Alemê me çi dixwaze bi qasî zanebûna xwe, bi qasî zanebûna xwe. Yanî em nikarin bêjin yanî 100% wisa ye. Carna em bêjin îsabet dikin, carna jî em bêjin belkî îsabet nekin. Lê belê li gor zanebûna xwe dibêjin Rebbê Alemê di vir de Ev gotiye li gora hedîsa, li gora zanebûna xwe, li gora em bêjin mana wê kelîmê. Êdî malûm e Quran, Quran tefsîra wê heye. Quran xisûsen bi du şiklî tê tefsîrkirin. Yanî tefsîr di şeklî tê. Ya ewil Quran xwe bi xwe tefsîr dike. Ev nekê ya herî Rast di tefsîra Quranê de metoda ewil ev e ya yekemîn ev e. Yanî ku Quran. xwe bi xwe em bêjin tefsîr bike. Mesela rokî eshabî tên ayetek nazil dibe, Sûrê En'am ayeta 82 a, ayet ev e, Estaizu billah, Ellezîne amenû we lem yelbesû îmanehum bizulmî. Dibêje Rebbê Alemê dibê wan mu'minê mutteqî ku em bêjin riya qenciyê, em bêjin ku dîtine. Dema behsa wan dike, dibêje wesfê wanekî ev e, Ew ê ku zilmê tevî îmana xwe nekin. Eshabî dibêjin ya Resûlallah aleyhîsselatu wesselam. Dibêje keskî ku zulmê nekiribe heye. Di dinyayê de her kesî zulm kiriye. Li gor vê ayetê însanê ku zulmê bike ew însan ne ji van însana ye û her kesî zulm kiriye. Pêxemberê me aleyhîsselam dibêje ev ayet ayeteke Quranê dî wê tefsîr dike. Ew nekê jî sûrê Luqman e ku Rebbê Alemê te dît di vir de behsa Luqman aleyhîsselam dike. Dê Luqman aleyhîsselam şîreta li kurê xwe dike dibê ya buneyye. La ey lawê min, la tuşrik billah, inne şirke le zulmun azîm. Dibêje tu şerîka ji Xwedê re çêneke. Yani di vir de dibêje Pêxemberê me aleyhîsselam, ev zulma ku tevlî îmanê dibe zulma ku şîrkê ye, ewan zulma mezin ne ew zulmê ku hûn behsa wê dikin. Ka mesela vê ayetê ayeta dî tefsîr dike. Yani Quran ayetê Quranê Ayet ne dî tefsîr dikin. Mesela mîsaleke mînake ku em bêjin yanî xweşik em ji we re bêjin were xweştir were fêmê ev e ku em her ro pênc weqit em di nimêja xwe de em bêjine Ihdina siratel mustaqîm Ya Rebî tu me bigihîne ser wê riya rast. Siratel mustaqîm mana riya rast e. Malum e sirat ew riya rast e. Wisa ku rast diçe yanî bi hêla wê de kî. Îdî mustaqîm jî Erê sîra ra rê rê rast diçe hêla wê. Lê belê dibe ku ser rê em bêjin çal hebin, pal hebin, newal hebin ew jî musteqîm e yanî ti tê de ne palek, ne newalek, ne kortikek, ne çalek tiştek tune ye rêka selîm ew riya rast. Em bêjin ya Rabbî ti me ti me bigene ser wê riyayê. Siratelezîne en'amte aleyhim wê riya ku wê riya wan însanê ku Te nî'met li wan kiriye. Wan însanê got te nî'met daye wanekî. Ê di vir de kî ye ev însan? Kîjan rê ye? Di welatekî Îslamê de, Mislimana de siyasetmedarek hebû. Îc ev însanê munafiq bû dûrê huzura we, zalim bû, neyarê Îslamê bû. Êdî navê partiya xwe danîbû Partiya Riya Rast. Riya Rast. Êdî ji xelqê re jî digot, Digo, navê partiya min di eslê xwe de Sîratil Musteqîm e. Îcar ji bo xatirê ku em bêjin xelk wisa tepkiya nîşan nede, min navê wê daniye Partiya Rêya Rast. Yani ew navê ev navê partiya min ji Quranê min standiye. Yani ev navê partiya min ji Quranê min derbas Partiya Rêya Rast. Êdî di vir de gelo riya rast kîjan e? Yê di vir de bêje ya Rabbi me bigihîn ser riya rast riya wan însane ku te nîmet wa kiriye. Rabbê alemê nîmet li kî kiriye? Rabbê alemê di sûreyê Nîsa di ayeta 69 de ev nakê ewan kesê ku Rabbê alemê nîmet li wan kiriye Ji me re di wê sûrê de ji me re tefsîr kiriye. Feulaike me'ellezîne en'amallahu aleyhim minennebîyyîne wessiddîqîne weşşuhedâe wessalihîn we hesune ulaike refîqa. Gotî ewan însanê ku Rabbê alemê nîmet wan ekê kirine. Kî ne ew nekê? Siddîqîn in, şehîd in, salih in. Vî şeklî Rabbê alemê ew nekê ji me re beyan kiriye. Ka mêjin ayetê Quranê ayet hevdu tefsîr dikin. Yanî Riya ewil ku em ji Quranê fêm bikin, ayetê Quranê ayetê dî tefsîr dikin. Mesela cîkî de ayet bi cîkî dî wê tefsîr dikin. Riya di dua ku em ji Quranê fêm bikin, bi hedîsa em ji Quranê fêm bikin, hedîsê pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam. Rabbê alemê ev pêxember şandiye, ev pêxemberê ha aleyhîsselatu wesselam ev wehya însana, wehya Rabbê alemê ji însan re aniye û ew neke jî beyan kiriye. Yanî rast e ev wehya hanekê pêxember aleyhisselatu vesselam ji me re aniye. Muxatebê ewil pêxember e û pey de jî temamê mu'minan e. Rebbê alemê tirî di Qur'ana Kerîm sûretê Amener Resûl û sûretê ayetê dawiya sûreyê Beqere ku dibêje, Amener Resûlu bîma unzîle îleyhî wel mu'minûn. Yanî ewil pêxember bi wan tiştê ku aniye îman anî, ewil wî anî. Yanî haşa pêxember ew tiştê ku bawer nekiriye îman neanî ji însanan re negotiye. Amene r-Resûlû, pêxember îman anî, pey re jî, pey re jî bîma unzile wel-mu'minûn, mu'mina jî îman anî. Muxatebê ewil pêxember e û pêxember aleyhîsselatu wesselam ew wehya ku aniye, ji te re bêjim, ew nake ji însanan re beyan kiriye. Yani wek hinek însan dibêjin haşa pêxember aleyhîsselatu wesselam em bêjin postecîk bû, postecî em bêjin anî mektûba xwe mektûb danî wê dirê û çû. Îşê wî bi tenê di navbera Rebbê alemê û însana de birûn û anîn e. Rebbê alemê dibêje te neke bibe ey Muhammed ew jî tenê kerem ki ji were hedî bi xatirê we. Lê belê Rebbê alemê di Qur'ana Kerîm sûretê Nehl de wiha ji me re nabêje, Seîdu bîllah, dibêje We enzelna îleyke zikra litubeyyine linnas. Me ev zikir, me ev Qur'an me ji te re şand ji bo xatir tu ji însanan re tu beyan bikî. Ji wan re tu tu açix bikî, beyan bikî. Yanî di vir de Rebbê alemê dibêje Me ev Qur'ana han me ji te re şand, wezîfa te ev e, wezîfa te dua. Tu vê Qur'ana hanekê tu ji însana re jî tu beyan bike. Qur'an ha ji vê jî maneke dî derdikeve. Qur'an tev nehatiye beyan kir. Hinek ayet bi beyana Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam em bêjin hatiye em bêjin beyan kirin. Ê dibêjin wala pêxember postecî ye haşa mektuba xwe anî îşî neke nexerî. Yanî hey hey bê aqil. Xwedê ji we razî be tenê postecî de li mala me. We ti carî we dîtiye postecîk hatiye malê derî xistiye taq taq kî ye ez im postecî. Çi xêr e wela mektûbek kerem ke mektûba we. Ka mektûbê bidim na ka pêşî ez ê mektûba te bixwînim ez ê pere ji te re bêjim. Zerfa de vedike û mektûbê dixwe mektûbê dixwîne. We hîç postacîkî ku mektûbê xelqê dixwîne we dîtiye? He? Eger ku postacî postacî be ew ê mektûba xwe deyne here. Ne wisa? Lê belê ev postacî mektûbê dixwîne, ji me re şerh dike, beyan dike. Ya di dua tu çawa tu dibêjî ev nake însanekî heta yanî Xwedê wa îslah bike wisa hinekê wisa terbiyesiz jî hene. Dibêje re Muhammed Muhammed tu dibê qey hevalê bavê eskeriyê. Muhammed Muhammed haşa. Hebêjin Rabbê alemê di Qur'ana Kerîm de dibêje ji mu'mina re Ya eyyuhellezîne âmenû lâ terfe'û aswâtekum fewqe sewtin nebî we lâ techerû lehu bilqewli kecehri ba'dikum ba'da en tehbete a'mâlukum we entum lâ teş'urûn. Dibêjin ey gelî wan kesê îman anîne, ey gelî bawermenda, hûn li cem pêxember aleyhîsselam dengê xwe bilind nekin. Dengê xwe bilind nekin. Sahabî dibêjin dema ku em li ba pêxember bûn aleyhîsselam eger çûkek teyrikek ser me danîbûna nedifiriya em bêjin me xwe me xwe tev nedida. Bil ba wî nekin dengê xwe bilind nekin û weke hûn gazî hevdû dikin gazî wî nekin. Hinekê bedewî dihatin ba pêxemberê me aleyhisselam. Te ji xwe ev sûrê hucurat heye. Mana hucurat mana hucrik yani odê pêxember. Dihatin devê deriyê odê pêxemberê me aleyhisselam gal Muhammed Muhammed o Gazî kir kî? Rabbi alem got innellezîne yunaduneke min wera'il hucurat ekseruhum la yaqilun. Ewanê ku wisa gazî te dikin zehfê wa pirê wanekê bêeql in. Tu ji bi kî re xeber didî? Ev ew pêxemberê ku innallaha we melaiketehu yusallûne alen nebî. Xweda û pêxem milyaket serê selawata tînin. Ev ew pêxemberê ku Qul in kuntum tuhibbunallah fettebi'un yuhbibkumullah. Ew pêxemberê ku Rabbê alemê hijjêkirina wî hijjêkirina hijjêkirina xwe ew kiriye. Bêje însanek bixwaze bêje ez hij Xwedê dikim bere hij wî pêxemberî bike bere îtîbaha wî bike. Ev ew pêxember e aleyhîsselatu wesselam. Çawa tu dibêjî Ev nake Muhammed aleyhisselam haşa Muhammed tu sa bêedebiya dikî. Ev bêedebî ye. Ez lê jî dixwazim beyan bikim ji we re gelê temaşevan hêja. Ev ku dibêjin ji me re Quran bes e. Hewceyê me pêxember aleyhisselam tune ye. Ez vanake di qisma ez dibînim. Yek ji van yek ji van qisma evayê terbiyesiz in, ji xwe ez wanake ez hesab nakim. Qismê diduwa hinek ji van hene dixwazin ku em bêjin yanî dînekî saf, safî însan ji xwe re hîn bikin. Ez ez hurmeta min ji fikrê wan e çiqa ez şaş jî dibînim lê belê ew ew dibêjin qey em tiştekî qenc dikin. Tamam. Mesela ke heqeten jî hinek însan hene yanî haşa pêxember aleyhîsselam yanî em bêjin ji pêxembertiyê çiştekê dît jê re em bêjin ew dikin. Yanî haşa di vir de di hubba pêxember de zehf pêş ve diçin xwe gunehkar dikin. Hinek însan jî hene li ser pêxember aleyhîsselam mesela hedîsê wî nake, ewkê wî nake şaş mane dikin. Ev nake jî neyartiyê bar însan dikin. Ferz kin pêxember aleyhîsselam yanî pêxember e lê belê însan e jî. Hinek çiştê wî Reb pêxemberê me bi însaniyetî kirî. Mesela rojekî diçe baxçê xurma pêxemberê me aleyhîsselam. Eshabî kesaxa xurmê xwe kesaxê dikin. Pêxemberê me dibêje, Ya da kesa xwe tu wisa bikî ne baş e. Ha wisa bike. Ji ber tam ya Resûla ser çav. Ew wisa dike, ew jî weke wî dike. Paşî wextê wextê xurma go top bikin tê di meclisê xurmî biçûk hatin. Ê xelkê mezin ê biçûk in. Bê falan kes çima xurmê te biçûk in? Dibêje ya Resûlê Xwedê wate ji min re gota wisa bike, min jî weke te kir. Eger min weke xwe kiribûna, ew ê xurmê min jî mezin bûna. Ê bê çima te weke min kir? Ey ya Resûlallah tu peyxember î, te got te wisa bike min jî wisa kir. Peyxemberê me aleyhisselam dibêje, Dibe di îşê dunyayê de hûn ji min çêtir zanin, em ji xwe re min tewsiye kir li we em. Dibêje di herba Bedrê de peyxemberê me aleyhisselam bi cihê konê xwe dê nevêdirê. Konê eskerê xwe. Sehabîk tê ba peyxemberê me aleyhisselam. Dibêje ya Resûlallah ev gotina ku tu dibêje konê xwe dê nevêdirê. Ev gotin ya Xwedê ye yan ya te ye? Dibêje na wala bi fikra min e, raya min e. Dibêje ya Resûlullah yani weke bêje bê edebî neyê lê li gora herb ilmê herbê ew ku em li vir bisekinin ne baş em her nebin. Bi kerem kin em herin. Em bêjin eshabî yanî gotinê pêxember aleyhîsselam got ser navê pêxembertiyê dibêje yan bi ser navê însaniyetê dibêje û ji hevdu cihê dikin. Pîreke tê cem pêxemberê me aleyhîsselam pîrek dixwaze ku zilamê xwe biqete Pêxemberê me aleyhîsselam dibêje ji zilamê xwe tu neqetî ne baş e. Dibêje ya Resûlullah tu bi ser navê pêxembertiyê dibêjî serçav ez ez bimirim jî ez jê naqetim. Lê eger tu weke birakê misliman ku ji xwişka xwe re tu tewsiye dike tu wisa dibêjî dibê na qismê di duwa ez wisa tu çi re tewsiye dikim yani tu bi kêfa xwe yî. Dibê ya Resûlullah ez pê re nazewicim. Ez li mala me nasekim. Îdî eger ev birayê me bixwazin ku vê ferqê bikin Yanî kîjan gotin gotinê ku ser navê pêxembertiyê gotiye yan jî ser navê însanî heysiyet însaniyetê ve gotiye. Eger ku bixwazin vê bikin serçavê min. Ez jî ez jî digel wan me. Lê eger ku bêjin na wela pêxember hat mektûba xwe anî û ez ji te re bêjim ti wesfê wî tune ye haşa ez vê qebûl nakim. Hemî jî Quran Kîtaba xelasiyê ye. Quran weke gemiyekî ye, gemî, keştî. Di maluma gemî dema ku ser pêlê tê carna hinek pêlê behrê ev okyanûs dibêjin wan behrê mezin. Got kevine wan pêla ça pêl na weke weke çiyan e. Eger kaptanê wê gemiyê ne jêhatî be, ne zana be, din ew Tîtanîk hebû Tîtanîk. Digotin haşa haşa. Digot Xwedê jî were nikare vê vê gemiyê noq bike ew bike kevin bike xirab bike. Paşî tê çawa noq bû di nava avê de tev mirin ew bûn falan. Emê berçi eger ku kaptan ne baş be gemî çiqas baş be jî ew nekê mecbûrê ku em bêjin noqî avê bibe. Tamam. Lê belê ev gemiya han gemiya Quranê ku xelasiya însaniyetê ye. Ev gemiya han bê kaptan me nabe sahilî selametê. Kaptanê vê gemiya ha jî Muhammed aleyhîsselam. Kaptanê vê gemiya eger bê Muhammed aleyhîsselam be, eger ew tune be em bi vê Quranê jî em fêm nakin. Îdî ev Qurana han gelê temaşevan hêja malûm e Rabbê alemê hewceyî însana çi heyî di vê Quranê de nivîsandiye, ji me re şandiye. Lê belê malûmê we ye tê Rabbê alemê dibêje Estaizu billah Welew welew enne ma fil ardi min şeceretin eqlamun wel bahru yemudduhu min ba'dihi seb'atu ebhurin ma nefidet kelimatullah. Dibêje eger darê ser rûya erdê tev bibine qelem, pênûs. Eger behrê ser dinyayê tev bibine murekkeb, hibr. Û heft carê dî jî wisa. Hibr. Ew hibra wanekê û ew qelem, pênûs ew ê xilas bibin, lê belê gotinê Xweda xilas nabin. Ê baş e, em dibêjin Quran dê di her tiştî heye. Çawa çêdibe? Ha. Ji ber ku di vê Qurana han de, vê Qurana han de, yani Rebbê Alemê çiştin gotine bi kurtayî wisa em bêjin yanî îzaha wê nekê yanî hinek weke me got hinek ayet e yan jî hewceyiya wê nekê bi îzahetê heye. Peki ego wê beyan bike kî ye? Ew ê kî vê beyan bike? Ew ê kî em bêjin mesela ferz kim Rabbê Alemê gotiye li mêj bikin em ê çawa li mêj bikin Quranê de tune ye. Yan jî mîqtarê zekatê çawa ye? Menasikê hecê çawa ne? Di Quranê de em bêjin beyana vanekê tune ye. Em ê ji kur hîn bikin? Ew ê kî ji me re ew ê vê beyan bike? Elbet ji me re yek lazim e. Ew jî kî ye? Ew jî pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam e. Ya di dua Rabbê Alemê, Rabbê Alemê ji xeynî Quranê jî pêxemberê me re xeber daye. Ji xeynî Quranê. Yani em xeberdana mukalema Rabbê Alem û pêxemberê me ne bi tenê di Quranê de. Delîla ve nekê evan birayê me got dibêjin, dibêjin Quran ji me re bes e. Ez ê delîla ku Rabbê Alemê ji xeynî Quranê got pêxember re xeber da ez ê ji Quranê re ji va birayê me re ez ê delîlkî ez ê bînim. Delîla min sûre Tehrîm e. Ya eyyuhen nebiyyu lima tuharrimu ma ehallallahu lek. Di vê sûrê han de pêxemberê me aleyhissalatu vesselam rojekî Ji diya me Hafsa re tefsîr wilo dibêjin, pêka pêxemberê me qîza Hezretî Umer e. Tiştekî dibêje, sirreke xwe dibêje. Dibêje kesekî re nebêje. Ew jî çi diya me Ayşe re dibêje. Pêxemberê me aleyhisselam tê balê Seîd Bilal ve îz eserra nebiyyu ila ba'di ezwacihi hadîsa. Ayet dibêje, Dibêje dema ku pêxember ji hinek zewcê xwe re hinek sir got, tiştekî veşartî got. Felemma nebbe'et bihi ve azharahu Allahu aleyhi arrafa ba'dahu ve a'rada an ba'd. Pêxemberê me tê ba diya me Hafsa dê Hafsa dibê min ji te re min ew sirra got çima te çû ji xelkê re te got? Çima te got? Şaş dimîne. Ji ber ku ew gotin navbera wê û diya me Ayşe de çêbûye, kesekî jî nebihîstî. Şaş dimîne. Dibêje felemma nebbe'eha bihi qalet men enbe'eke haza? Got ya Resulullah ev kî ji te re got? Yani kesî kesekî nizanîbû. Qale nebbe'enî el-elîmul xebîr. Rabbê alemê ew Rabbê got her çi zane xebera wî her çi heye. Ew jî min re got. Kemî zenin di van ayetê han de vî sûrê han de Rabbê alemê çi gotiye pêxember re xeber daye ew behs di van ayeta de tune. Pekî ka pêxember ji ku re vinekî hîn kir? Kemî Rabbê alemê Pêxember bi Rebbê min ji min re got, Pekî çi jê re gotiye, çawa gotiye? Eger ku her çi ji Quranê de bûna, gerek e behsa wê jî hatibûna. Wela Rebbê alemê ji pêxember re got, ku Hafsa wilo gotiye falan fîlan. Tiştek vir de tune ye. Pekî em ji kur fêhm dikin? Ha, tê fehmê ku Rebbê alemê ji xeynî vir jî pêxember aleyhîsselatu wesselam re xeber daye. Îdî Di Quran Rebbê Alemê wehy kiriye ji pêxemberê me aleyhisselam re, lê belê ji xeynî van ayeta jî Rebbê Alemê pêxember re xeber daye. Têde hedîsê qudsî hene. Hedîsê qudsî ew gotinê ku xeberdanê ku Rebbê Alemê pêxemberê me aleyhisselam re xeber daye, mane mana em bêjin Pêxemberê me lê lefz ne lefzê Rebbê Alemê ne. Mana wê nake. Pêxemberê mana odelaq ji me re ew kirî. Û em bêjin yanî ne bi wehîtî Rebbê Alemê ji pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam şandiye. Tê malûm e ku wehî bi tê xwendina wê nake em bêjin lefzê wê jî lefzê îlahî ye. Xwendina wê nake em bêjin sewab e. Ne bi vî şeklî. Gelek temaşevan hêja em ê navberekî bidinê de înşallah piştî navberê dîsa em ê mijara xwe bidomînin. Gelek temaşevanên hêja piştî navberê dîsa em hevra ne. Îdî me got Rabbê Alemê ev Qur'ana han ji me re şandiye. Lê belê ev Qur'ana hanekê beyankirina wê nayekê jî ew wesîfa ha daye Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam. Ji xwe her wekî me gotî ev ayet bere di aqlê we de bimîne gelê temaşevan. Vê ayetê reqama wê ji ber kin. Sûrê Nehl ayeta 44 a. Û enzelna îleyke zikr litubeyyine linnas. Me ev zikrê hanekê me ji te re şand ji bo xatir ji însanan re beyan bikî. Ez rokî ez li mizgeftekî ez mela bûm. Îdî wisa çay ocaxiya mizgefta me hebû. Ez jî wextê min hindik mabû ji mêjê re. Min jî lezan ez hatime çay ocaxiya mizgeftê mêzan cemaeta camiya min çend heb însan yek ji wan birayê me yê ku dibêje Quran ji me re bes e yanî tiştek ne lazim e. Ez wî nas dikim, meyza ew jî li wê dirê ye. Wisa min me'dê wa min meyzan, min meyza wisa moralê wa xirab bûye. Yani min fêm kir çimkî ji ber rebena yani nezan in, erê Müslüman in, muttaqî ne, îmanî ne. Lê belê yani wisa nezan yani derheqê Quran de ilmê wa tune. Ev jî çend heb ayet ji ber kirine û wa di wê de esîr girtiye. Dibêje işte va ayet bêje. Ayet bêje yani weke bêje pêxember tu wezîfa wî tune. Î dema ku dibêje ev cemaeta min zanin ku ev însan yani neheq e. Lê belê cewaba wa tune. Aciz dibûne, moralê wa xirab bûye. Ez ketime hundir û dem wa dî got dema mizgeftê. Got seyda wisa kêfa wa jî hat. Got kerem bikin. Got Xwedê ji taybet kane pênc deqîqe heye dikarî werî rûnî. Min got wele wextê li me jî. Got Xwedê ji taybet werî. Neqla wisa got min fêm kir ku yanî meselek heye. Wela min got min çend deqa em dereng jî bimîne me tiştek nabe. Ez çûm bawa min rûnişt. Min got kerem kin. Got seyda got ev nakê wisa dibêje. Wela min raşte Quranekî min anî Qurana erebî min danî berê sûrê Nehl ayeta 44 a min vekir. Min got ka ji min re vê dirê mane bike. Got ez nizanim ez nizanim erebî. Got çawa tu nizanî erebî? Got nizanim. Ê min vat ji va delîla tînî. Ê got wisa ye falan. Min ka meyzêne ev meala got dest meal destê wî de bû. Min got ev meal yekî tercümeyê zimanê me kiriye. Meyzên yekî tercümeyê zimanê me kiriye. Eger ev tercüme Quran bi xwe bûna em bêjin evayê dî çi ne? Tê gelek mealê Quranê em bêjin yani ne weke hebin. Ji xwe em bêjine meal, em nabêjine tercüme. Ji ber ku Quran nayê tercüme kirin. Yani belkî ew kelîme eger tu tercüme bikî moda mod em bêjin yani kelîme kelîme ew mana wê rekê naderkevê. Ew em bêjin tu cumlê li gor wê meqsedê tu wergerînî zimanê Tirkî ya jî Kurdî. Min got tu gotinê wî tu qebûl dikî? Ev însanê han ê got ji te re gotiye tu gotinê wî qebûl dikî? Ev însanek ev meala got nivîsandiye. Lê tu berê gotina Pêxember aleyhisselam tu qebûl nakî. Ya di duwa eger tu erebî nizanî çawa tu mana Quranê tu lê dixî? Tu dibêjî ez Quranê ew dikim û tu zimanê Quranê tu nizanî û derheqa tu hukum didî. Ya siyam ev ev ayeta han vê dibêje. Dibêje me ev zikrê han me nazil kir ey Muhammed aleyhisselam ji te re tu jî beyan bik. Min got eger ku her tişt Quranê de heye pekî Rabbê alemê çima dibêje ey Muhammed tu beyan bike? Sekinî. Got ya ev çi ayet e? Weke bêje çimkî çend heb ayet ji ber kirine wa tenê zane. Elmê Yunakî heta vir tune. Ev der nexwendiye yani. Wala got ka ez ê ji avê xwe bipirsim. Min got ez ji avê xwe bipirsim. Hew hate mizgefta min. Îdî ev ayeta hanekê ev neke delîleke mezin e ji me re. Sûrê Nehl ayeta 44. Îdî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ji me re Quran tefsîr kiriye. Ji me re Quran beyan kiriye. Eger ku beyana wî tune bûya ya pêxemberê me aleyhissalatu vesselam beyana wî neke tune bûya me Quran gelek ayetê wê mubhem in mubhem. Yani ayet heye, fehm tê fehmê, lê bi çi şeklî ye nayê fehm. Mesela weke çi? Mesela di Quranê de Rabbê Alemê di Qurana Kerîm de got di heb xwişkê hev di eynî weqtî de got di bin mehra zilamekî de bin heram kiriye. Ayeta Quranê. Dibêje dema ku em bêjin û yekî re zewicîn hê pîreka we li heyatê ye û nikarin balduza xwe re bizewicin. Eger ku pîreka we mir, hûn karin baldiza xwe re hûn bizewicin. Hemê Quran behsa du heb xwişka dike. Baş e, yek kare gelo em bêjin bi pîreka xwe re haşa û bi xaltîka pîreka xwe re bizewice. Quran bênakê nabêje ya jî metka wê re. Kare bizewice? Nikare bizewice. Pekî delîl ji ku dirê? Delîl pêxemberê me aleyhisselam ewî gotiye. Mesela mesela şîr de tê malûm e însanê ku şîrê pîrekekî bixwe dibe diya însan. Îdî malûm e mehra wê nakê em bêjin jê re heram e û ya zarokê wê jî dibine bi xwe bira wê nakê. Ê baş e gelo yanî em bêjin metkê wan, xaltikê wan erê ev jê re heram e êdî Quranê de ew jî nanivîsîne. Em ji Kurd zanin Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ji me re beyan kiriye. Ya dî di mesela diziyê de Rabbê alem dibê Seydullah wessariqu wessariqatu feqta'u eydiyehuma. Dibêje ewan kesê ku dizî kirin dibê destê wa jê kirin. Baş e însanê dizî kir. Mêrg em bêjin derzik dizî ya jî em bêjin bardagek dizî em ê destê wî çekin ji bo bardagekê. He? Pekî nîsabê malê diziyê çi ye? Kîjan mal dizîna kîjan dizîna kîjan malî em bêjin ceza gerek dike? Kîjan malî? Qet Quranê de bêjin ji wan însana bêjin bê ka ji min re bêje gelo însanek derziyekî bidize ew ê were were cezakirin were cirmkirin? He? Eger em li zahirê ayetê em meyzênin, lazim e însanê ku bi diziya derzîkî jî bike, em vê hukmê lê tetbîq bikin. Lê belê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam nîsaba wî malî, malê diziyê ku ev qas em bêjin ji wî re ceza tê tetbîqkirin. Malûm e şertê wê nake, şurûtê wê nake hene. Yanî eger ku em Hedîsê em ewk nekin, em em qebûl nekin haşa, em nîsaba nîsaba malê ku em bêjin vî cezayê gerek dike, em nîsaba wî nake, em nizanin. Wê hingê hema kî dizî derzîkî jî îşte bi kevçîkî jî bidize lazim em wana kê ceza bikin. Weke vê nake gelek mesele hene ku Quran erê behs kiriye lê wisa mubhem hiştiye. Ê ku vê nakê beyan dike Pêxemberê me aleyhi selam. Yek bêje ji me re. Bêje baş e tu dibêjî Pêxember aleyhi selam Quranê tefsîr dike. Gelo delîla te çi ye? Ku Pêxember aleyhi selatu weselam ev wesfê wî heye. Kare em bêjin yanî vê bêje beyan bike Quranê em bêjin a beyan bike. Yanî weke weke serê ewka xwe de me got ne postacî ke em bêjin mektûba xwe anî û çû. Delîla te çi ye? Em jî em bêjin delîla min gelek delîlê me hene lê ez dixwazim çend heb ayete ez bêjim. Ya ewil Sûre Nîsa ayeta 80 ye. Rabbê Alem dibêje Estaizu billah. Men yuti'ir rasule feqed ata'a Allah. Ve men tewella fema erselnake aleyhim hafîza. Dibêje kî îtaata pêxember bike îtaa Xwedê dike. Eger tu biya pêxember bikî tu biya Xwedê dikî. Ya duduwa Rabbê Alemê Sûre Necm ayeta 34 de Estaizu billah. Ve ma yentiqu anil hewa în huwe îlla wehyun yuha. Ew pêxember ji hawa xwe, ji serê xwe tiştekî nabêje. Bi tenê gotinê wî wehy e, Quran e gotinê wî nakê. Gotinê nakê Quran e. Yani haşa ser ne li ser navê Xwedê be, nikare xeber de. Eger xeber de haşa, haşa. Rabbê Alemê, ey muşrik bêjin ev şo. Welew teqewwele aleyna ba'del eqawîl leexedna minhu bilyemîn thumme leqeta'na minul wetîn. Dibe eger ew pêxember ew qas jê hez dikim, ew qas qedirbilind e li cem min, welew, welew, eger, teqewwele aleyna ba'del eqawîl, hinek gotina li ser min biedilîne, em bêjin, ser navê min gotina bêje, yanî ku heqê wî tune ye, helal e ku heram, heram e ku helal haşa. Haşa ve kella. Eger tiştekî wisa dibê ez ê ez ê întîqama xwe bêje destê xwe ez ê heyfa xwe jê hilînim thumma leqeta'na min wetîn ez ê vî damarî dibin şah damarî. Ez ê şah damarî wî ez ê qut bikim bêje Rabbê alem. Bêjin yani asta qet'a Peygamber aleyhisselam tiştekî wisa nake. Îdî we ma yantiqu anil hewa în huwe îlla wahyun yuha. Ew pêxember ji hewa xwe, serê xwe tiştekî nabêje. Ew bes ew tiştê ku Rabbê alemê jê re wehy kiriye wê dibêje. Dîsa ayeteke dî sûrê heşt ayeta hefta. Seydi billah. Ve ma atakumur rasulu fexuzuhu ve ma nehakum anhu fentehu. Hemin. Eşkere açık e, zahir e. Di pêxember çi da we bistînin, men'a we çi jî kir Xwe jê xwe jê muhafaza bikin. Pêxember ve ma atakumur rasul. Pêxember çi da we? Dibê wê bistîn. Û neya we çi kir? Xwe jê muhafaza bikin. Ayeteke dî de Seydi billah. Ve ma kana li mu'minin ve la mu'minetin. Dibe tine ji ti mu'min ê zilam ê pîrek re jî. Îza qedallahu ve rasûluhu emren en yekûne lehumul xiyara. Eger Xweda û pêxemberî wî aleyhissalatu vesselam Xweda û pêxemberî Xweda û pêxemberî wî aleyhisselam hukmek dan li ser tu mumina tune go em bêjin tercîheke wa tune ye. Tam îxtiyara wa tune ye. Wela ez ê ez ê wisa bikim. Ya Resul wisa na. Pêxember tiştek gotibe lazim e tu bikî. Hukm da Ku ev nekê tê bikî tu mecbûr yanî îtaata îtaata pêxember îtaata Xweda ye. Ev qas ayet hê gelek ayet hene. Ez çend heb mîsal min xwest ez ji we re ez bînim. Ev ayet tev îtaata pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam emrê me dikin. Û pêxember aleyhîsselam qasidê Xwedê ye û Rabbê alemê di vê ayetê ku me xwendî jî Îzna wî û beyana Quranê daye û ev wezîfe jî daye de. Yani ev wezîfa Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam e. Di ayeteke dî de nahêştê me ayet reqema wê nakê, kîjan sûre dibêje eger tu beyan nekî ji were tu nebêjî te wezîfa xwe pêk neaniye. Ji bo yekê Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam Quran tev ji me re beyan kiriye. Tiştekî em bêjin kêm nehiştiye, nuqsan nehiştiye. Eger xwe nekiribûya wengê wezîfetiya pêxembertiya wî kêm dima, nuqsan dima. Pêxemberê me aleyhisselam Quran ji me re beyan kiriye. Îdî em bi beyana Quranê em em ji Quranê fêm dikin. Eger Quran pêxember tune be nayê fehmê. Yani gelek gelekî ayetê Quranê gelekî ayetê Quranê em pêxember aleyhisselam weke van mînakê me dan, van mîsalê me dan. Eger ev mîsalê ku me dan, weke mesela wê diziyê em bêjin ya ku deheb xwişkê xwişk û xaltîk li ba hev di eyn di bin eynê mihrê de bin yan jî em bêjin weke van meselê dî. Em ê me yê çawa zanî min ka ez ji van birayê me dipirsim vayê ku vê îdia ha dikin. Xwedê ji we razî be. Ka vê cewaba min bidin. Quran dibêje em bêjin zewaca deheb xwişka heram e bi hev re. Ya xwişk û xaltî ka delîla ve neke yek ji we re ji we bipirse hûn ê bêjine çi? Em bêjin nîsaba malê diziyê hûn ê bêjine çi? Em bêjin nîsaba zekatê. Em bêjin ew kê nusukê hecê û van çi tevek û kirina li mêjê. Ka em li mêjê me çawa bikin? Eger pêxember tune be em ê çawa meş bikin? Pêxember aleyhisselam gotiye Sellu kema raeytumuni usalli. Bi mêj bikin çawa ku hûn dibînin ez li mêj dikim. Çawa hûn dibînin ez li mêj dikim. Mêja ku ez dikim bikin. Bi vir de mana wê çi ye? Yani Rabbê alemê li mêj ser we ferz kiriye û kirina li mêjê de Quranê de beyan nekiriye. Va ez ê nîşanî we bidim. Hedîsa ya Pêxember Cebraîl aleyhisselam tê wextê li mêjê ji te re bêjim her wext pênc wext tê tê ba cem Pêxemberê me aleyhisselam nîşanî wî de tê wisa bikî tê wisa bikî em ê çawa em ê rukû em çima em destê xwe girê didin em çima em rukûê secdê dikin em ê şeklê şeklê li mêja me em ji ku re em hîn dikin ka ji bere ji min re ji Quranê bere delîl bînin ev birayê me bêjim birayê me yanî xetalî ne ez ez yanî malûm e Birayê me ne lê riya wan eke şaş e. Riya wan eke şaş e. Weke serê xwe weke xwe min xeber da. Yani eger go bêjin wela yani di heysiyet peygambertiya peygamberê me aleyhisselam û insaniyeta wî em ê ji hev du veqetîn ser çawa. Sahabîk heye. Diçe Medîna Minewere, çê ji Medînê diçe Meka Mukerreme, diçe hecê. Tê cîkî Pêxemberê me aleyhisselam cîkî wî zemanî te belkî hespa wî neke belkî tirsiya be çi bûye ser dora xwe çê tê falan ew jî tê hespa xwe li wê dibewtîne. Diçe wê tê wê falan. Dibê çima tu wisa dikî? Gola pêxember jî wisa kiribû. Ya belkî pêxember hespa wî tirsiya be, belkî tiştek bûbe. Yani pêxember aleyhisselam ev nake tiştekî însanî. Malum ez ferz kim ew cilê pêxember aleyhisselam xwe kirine ew cil yani muşrikê wî zemanê ji xwe dikin. Xwarine go xwariye, heywana go lê siwar bûye. Ev adet û rêzê wî zemanî ne. Em ne em nabêjin em nikarin bêjin ku ev nake ji wesfê pêxembertiyê aleyhisselam e. Hinek gotin pêxember aleyhisselam gotine bi wî zemanî em bêjin ew kiriye. Ez vê qebûl dikim. Ferz kim rokî yek tê ba pêxemberê me aleyhisselam nexweş ketî. Pêxemberê me aleyhisselam dibêje dibê here dûrî huzura we dibê mîza devehê vexwe. Hedîs kitaba me hedîsê derbas. Ew jî diçe dûrî huzura we dare mîza devehê vedixwe û baş dibe. Pêxember aleyhisselam gotî. Wê pelê el televizyonekî cîkî birakî me Xwedê jê razî be, însanekî salih e, baş e, qenc e. Vê hedîsê dihebîne. Rast e ji pêxember ez jî qebûl dikim. Îca yek jê dipirse dibe vêga jî em karin bixwin, dibê belê em karin bixwin. Televizyonê de. Mêrik jî çû dûrî huzra we berdahek mîza devehê anî sehnê ser televizyonê û yayîna wisa zindî, canlı yayîn û ew mêrik jî li qarşî wî ye. Dibêje vêga em kare gerek em vê bixwin, bi gerek em bixwin. Em ê bixwin. Çi? Mîza devehê. Bi pêxember gotî. Ê temam. Dibêje jê re, dibêje madem tu dihebînî kerem ke vê mîzê vexwe. Dibê ez nabixwim. Ê lazim em bixwin? Belê lazim em bixwin, em ê bixwin. E gerek e însan bixwe tiştek nabe. Ê bixwe ez naxwim. Ê tu xwe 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 diderewînî. Çima tu sadikî? Ji bo çi? Eger te heban tê bixwî. Eger tu ne tu naxwî jî o zaman nehebîne. Ev hedîs ez li gora qenata xwe ez vê dibêjim. Rast e ji Pêxember Aleyhisselam hatiye. Pêxember çima gotiye wî zemanî? Tem bêjin li serê çiyakî însanê bedewî nexweş ketiye. Dem bêjin antibiyotîk tiştek wisa bêjin wisa lê tesîr bike. Tiştek lazim e. Ne textorek heye, ne nexweşxanek heye, ne tiştek heye. Pêxember got here devaha mîza devehê vexwe got em bêjin belkî bedena te de wisa ew bike. Tedî weke em bêjin weke em bêjin çi bêjim jê re mesela wisa weke şoqekî lê bike got ew ewka te baş bi. Çûye xwariye baş bûye. Di wî zemanê tiştek tune bûye. Yanî mîza devehê em bêjin necis e. Belkî gor hinek mesela belkî ne necis be jî. Em bêjin necis be mesela. Îro mesela alkol heye, tê nexweşa de ew dikin, ev uyuşturucu heye, tê wanakê dirazîn ew dikin, ev teva îstîmal dikin. Di wî zemanê de ev nakê rast. Ê îro hewceyî tune. Îro nexweşxane hene, dextor hene, derman hene. Hewceyiya min xwe vexwarina vê tune. Dema ku ez nevexwim haşa ez ne neyarê pêxember me. Ez hedîsa înkar nakim haşa. Rast e pêxember kiriye. Lê belê di wî zeman tiştekî tiştekî ku em bêjin wan tedawî bike, wanakê derman bike tune bûye. Ew pêxember gotiye, ew kar rast gotiye. Lê vêga hewceyiya min pê tune ku min bixwin. Ha wisa bêje, tê xwe jî xilas bikî, tê tê hedîs jî tê xilas bikî. Hem tu dihebînî, tu bêjî gerek em bixwin, em ê bixwin û tu naxwî jî. Û wê hingê dema ku te heban eger jehr be jî gerek bixwî. Yana te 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 bi xwe bi xwe te xwe diderewînî. Êdî ji bo vê yekê yani evan birayê me yê got yani bi hedîsa dimeyîzin eger bi vê mantiqê meyîzin ez fêm dikim. Lê belê got bêjin wela Pêxember aleyhisselam postacî ke mektuba xwe anî danî çû. Ez vê qebûl nakim. Quran jî qebûl nake, Xwedê jî qebûl nake. Em neke rêke şaş e. Êdî pêxember haşa wisa qîmetê wî dixînin. Hinek jî hene yani pêxember aleyhisselam yanî wisa yani ji xwe dereca wî mezin e lê hê bêtir haşa we kella yani weke dereca uluhiyetê em bêjin pê wite em nake şaş e. Pêxemberê Xweda aleyhisselam yani eger Xweda wî nake Xweda û Quran wehî tune bi pêxember jî însanek e. Ev sûreyê ku qaskedî me xwendî Ya eyyuhen nebiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lek. Min Rabbî alemî di vir de. Pêxemberê me aleyhisselam însaneke ji heysiyet însaniyeta xwe ve qerarek daye Rabbê alemê ye lîme çima te ev qerar da? Ev qerar te da, ev qerar ku te da însanê neyarê Îslamê ew ê dev bavêjine vî dînî. Ji bo vê vê qerara xwe biguherîne. Te qerarek daye vê qerara xwe biguherîne. Kam pêxember yani di vir de em çi fêm dikin? Pêxember aleyhisselam jî însanek e. Yanî bi serdemê wehyê Rabbê alemê ev qedrê mezin dayê de. Dibe ku caran tiştekî ser ser însanetê jî bike. Ev neke jî ew jî însan e. Eger ji xwe yanî melaîket bûna, melaîket bûna wê hingê ti pirs ew ka me tune bû lê ew jî însanek e. Yanî wesfê pêxemberê me aleyhisselam însaniyet jî heye. Gerek em vê jî qebûl bikin. Ê ji bo vê yekê pêxemberê me aleyhisselatu wesselam yanî tedî ji xwe şertê îmanê jî eşhedû en la îlahe îllallah û eşhedû enne Muhammeden abduhu ve resûl. Yanî îman bê Muhammed aleyhisselam ji te re bêjim temam nabe. Îman ev îman ji xwe Rabbê alemê ji me qebûl nake. Ji bo vê yekê eger em bixwazin Quranê fêm bikin gerek em hedîsê pêxember aleyhisselam îstîmal bikin ku em Quranê em fêm bikin, em Quranê bizanibin ka Quran çi me re dibêje. Eger hedîsê em ew bikin wê hingê ew gemiya xelasiyê kaptanê ku Muhammed aleyhisselam be em ê bigihîjine sahila selametê. Lê temaşevanên hêja em dîsa hatine dawiya bernameke xwe yê dî. Heta bernamekê din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emandê xwe da bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.